Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî guhdarên hêja, em îro jî di sohbeta xwe de înşallah em ê behsa xêra rojiyê bikin. Malûm meha Remezanê îbadetê rojiyê ji bona ku îbadetekî gelekî mezin a, heqîqeten çiqasî miho xêr û bereket û rehmeta wê dijmêrê xelas nabê. Çawa wexta ku meha Remezanê hatiya Pêxemberê me aleyhî selatu weselam ev bangeha ji Muslumanan re kiriye. Gotiye Etakum Remedanu şehru bereketin. Gotiye gelê ehlê îmanê. Meha Remezanê bi ser we de hat, meha xêr û bereketê ye. Meha rehmê ye. Yexşakumullahu fîhî. Ew ê Xwedê Teala bi rehma xwe ew ê nêzîkî we bivê di vê meha Remezanê de. Feyunzîlu'r-rehmete ew ê Xwedê Teala rehma xwe li ser we bibarênê di vê meha Remezanê de. Weyehuttu'l-xetaya ew ê Xwedê Teala gunehê we efû bike, wê gunehê we sîl bike. Weyestecîbu fîhî'd-duaa û wan duayê ku hûn bikin di meha Remezanê de wê Xwedê Teala duayê we qebûl bike. Yenzurullahu Teala ila tenafusikum fîhî. Xwedê Teala li we dimeyzênê, Xwedê Teala we teqîb dike ka çiqasî ji bona Xwedê di vê meha Remezanê de hûn ê mucadelê bikin. Hûn ê çiqasî îbadetê xwe zêde bikin. Ka çiqasî hûn ê bi hevdu re bikevin yarişê de bê kiyê dê pêşiya kê. Çunkî Xwedê Teala dixwaze ku însanê mu'min Ehlê îmanê di îşê xêrê de, di îşê başiyê de bi hevdu re bikevne yarişê de û li hevdu zêde bikin. Û di vê meha Remezanê de we yubahî bîkum melaîketehu ew ê Xwedê Teala fexra xwe, forsa xwe, Ji bona we wê li ser melaîketê xwe bike. Wê Xwedê Teala ji melaîketê xwe re bêje, wê bê Ey melaîketê min, ka meyzênin li vî ebdê min, ev ebdê min î salih bê çiqasî hurmeta rojiyê digirê, çiqasî di meha Remezanê de bê ji xwe re tobe kir vî ebdê min, çiqasî îbadetê xwe zêde kir, ew exlaqê xwe yî nebaş terka wan kir. Vaye min jî wî efû kir. Ka meyzênin ey melaîketê min, li vî ebdê min ka meyzênin, ew ê Xwedê Teala wê Xweda Ezze we Cella wê wesfê ehlê rojiyê ew ê li cem melaîketê xwe bidê gelê guhdarên hêja. Heqîqeten jî ev jî ka qîmetekî ji vê mestir, ka şerefeke ji vê mestir ku Xwedê Teala wesfê miho li cem melaîketê xwe bidê. Wan melaîketê paqij Wan melaîketê bê guneh, wan melaîketê temîz ku Xwedê Teala qenciya miho, başiya miho li cem wan bêjê. Çunkî derbas dibe di hinek rîwayeta de, di hinek rîwayeta de derbas dibe dibê Xwedê Teala di kitabê berê ku ji pêxembera re şiyandî, dibê Xwedê Teala xîtabê bi însanê gênc re dike. Dibê ey însanê gênc, ey însanê xort. Ji bona ku te terka şehweta xwe kir ji bo xatirê min. Te terka lezeta xwe kir ji bona xatirê min. Ji bona ku te ev gêncatiya xwe, ev xortaniya xwe di riya min de xerc kir, Îro dereca te, qîmetê te li cem min weke ya hinek melaîketê min e. Deka mêzênin bê çiqasî bi xêra rojiyê, bi xêra îbadet dereca însana bê çiqasî mezin dibe. Xwedê Teala vê xîtaba ha bi gelek wan însanê û bîlxusûs însanê ku gênc bin, Însanê ku xort bin û ji xwe re tobe dikin û ji xwe re divegerihin û îbadetê xwe dikin û gêncatiya xwe di riya Xwedê de xerc dikin, nakevin pey şehwetê dunyayê ve û xerabiyê dunyayê ve û nebaşiyê dunyayê ve. Xwedê Teala xîtabê bare dike dibê hûn li cem min weke hinek melaîketê min in, dereca we wil qasî mezin e li cem min. Xwedê Teala me bigerênê ji wan însanê ku Xwedê Teala dereca wan mezin dike. Dîsa dewama hedîsê Pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam dê fe'erullaha min enfusikum xeyra Gelî însana bira Xwedê Teala xêrê ji we bibînê, xêra xwe, îbadetê xwe şanî Xwedayê xwe bikin. Bila Xwedê Teala xêr û bereketê ji we bibînê, fe inne şeqîye men hurrime fîhî rehmetallahî ezze we celle. Gotiye însanê bênesîb, însanê nebaş, însanê bêbehr kî ya? Ew kesê ku di meha Remezanê de ku ji xêr û bereketa wê û ji rehma wê tê mehrûmkirin ew însan ê nebaş a. Xwe nekin ji wan însana. Bila hûn nebin ji wan însanê ku ji xêr û bereketa meha Remezanê têne mehrûmkirin. Çunkî Pêxember dibêje, eleyhî selatu weselam, ew însanê ku ji xêr û bereket û îbadet û efwa meha Remezanê were mehrûmkirin ew ya şeqî ye neûzûbillah û ya însanekî nebaş a. Çawa ku Pêxemberê me dibêje eleyhî selatu weselam, dibê lew ye'lemul îbadu ma fî şehrî remedana, dibê eger însana zanîbana ew xêr û bereketa meha Remezanê, ew îbadetê wê çiqasî xêra wê mezin a, letemennel îbadu, ew ê însana xwestibana en yekûne şehr remedana seneten. Wê bigota xwestka meha Remezanê Bira ne mehek bana, bira meha Remezanê sala û wext Remezan bana. Çunkî Pêxemberê me dibêje eleyhîsselatu weselam, Dibê meha Remezanê hengî wilo xêr û bereketa wê zehf a, însanê ku di meha Remezanê sunneta jî bike, sunnet. Ê ku sunnetê xwe bike, xêra sunneta bi qasî xêra ferza ye. Elme xêra ferza gelekî mezin e. Çunkî Pêxember dibêje eleyhîsselatu weselam, dibê Xwedê Teala gotiye ebdê min zêde en fazla bi kirina ferza nêzîkî min dibin. Wexta ku ferzê xwe dikin bi xêra ferza nêzîkî min dibin, dûv re bi kirina sunneta. Îde Pêxember dibêje di meha Remezanê de sunnet xêra wan qas ya ferza ye. Dereca yanî îbadet jî qat qat dibê û xêra ferza her ferzekê dibê bi heftê ferzî li gorî va mehê dî. Yanî xêra wê heftê qatî zêdetir bê li gora va mehê dî. Ew ferzê ku di meha Remezanê de ku miho dikê. Heger ferzê li mêjê bin, heger ê sedeqekê miho ji xwe re bidê, yanî ku zekata xwe miho di rojiyê de bidê, Ji bo ku gelek Musliman zekata xwe meha rojiyê didin. Ji bo çi? Ji bo vê xêra mezin e. Çunkî ku sedeqekê bidin, sedeqa sunnet jî bê, xêra wê weke zekata ferz çêdibê. Ku zekata ferz didin, ji ew zekata ferz weke ku heftê qetî ji ê va mehê dî zêdetir e. Ev jî hemû xêr û bereketa meha Remezanê. Ji bo wilo Pêxember dibêje eleyhîsselatu weselam dibê, Seyyidü'ş-şuhûrî şehru Remezan, gotiye mezinê meha meha Remezanê ye. Û seyyidü'l-eyamî yewmü'l-cumua, gotiye mezinê roja roja înê ye. Yanî di nava meha de en meha bi xêr û bereket mezinê meha meha Remezanê ye û di nava roja de jî roja bi xêr û bereket roja înê ye. Rojî çiqasî miho pesnê wê bidê û miho wesfê wê bidê xêr û bereketa wê xelas nabê. Çawa ku Pêxemberê me dibêje eleyhîsselatu weselam gotî Es-siyam wel-Qur'anu yeşfe'ani lil-ebdî. Ew ê roja qiyametê rojî û Qur'an wê şefe'ebta, şefe'eta, wî ebdî bikin. Ew ebdê ku rojî girtiye. Ew şexsê ku rojî girtiye ku Qur'an xwendiye rojî jî wê şefe'eta xwediyê xwe bike, Qur'an jî ew ê şefe'eta xwediyê xwe bike. Ew ê rojî derkevê huzûra Xwedê, wê Xwedê Teala ziman bidê de ew ê rojî biştexilê. Wê bê Ya Rabbî, înnî mena'tuhu et-ta'ama weş-şeraba feşeffi'nî fîhî. Wê bê Ya Rabbî, ez bûm sebebê ku vî ebdê te terka xwarina xwe kir, terka vexwarina xwe kir, terka şehweta xwe kir, ez dixwazim tu îmkana şefe'etê bidê min. Tu heqê şefe'etê bidê min ku ez di vî ebdê te de şefe'etê bikim, ez mudafea wî bikim yanî ez ji wî agirê cehenemê xelas bikim. Ew ê Quran jî biştexilê. Ê ku Quran xwendina, ê ku bi Quranê emel kirine, hurmet dane Quranê, wê Quran jî biştexilê. Ê Quran jî bi ya Rebbî vî ebdê te ez xwendim, guhê xwe da min, hurmeta min girt. Ew tiştê di hundirê min de helal û heram li gora wan hereket kir. Ya Rebî ez dixwazim te îzna min bidî ez di vî evdê de ez şefaetê bikim. Ew ê Xwedê Teala heqê şefaetê bidê rojiyê jî û ew ê bidê Quranê jî, her du jî ji xwediyê xwe re ew ê şefaetê bikin. De ka ê cem homey zênê bê çiqasî şerefeke mezin e. Çiqasî qîmetekî mezin ku îbadetê miho bikevine mucadelê de ew îbadetê miho mudafaa miho bikin. Çunkî rojî jî îbadetekî gelî gelkî mezin e gelî birayê Misliman. Heta sebebê dibê çima Xwedê Teala gotiye rojî ji min re tê kirin. Gotiye melaîketê xwe xêrayê hûn niyaz nekin ez ê mukafata xêra rojiyê bidime ebdê xwe. Dibê rojî di tarîxa dinyayê de rojî ji xeyrî Xwedê pê ve ji keskî dî re nehatiye kirin. Belkî hineka mesela em bêjin limêj ji bo pûta kiribin. Belkî hineka hec, heca xwe ji bo pût û senemê xwe kiribin. Hineka ji agir re îbadet kirine, ji bo tiştine bi îbadetine dî kirine. Ema îbadetê rojiyê sadece we sadece ew ji bo Xwedê hatiye kirin. Di tarîxa dinyayê de ti kesî rojî ji bona pûta, ji bo senema, ji bo agir, ji bo haşa mebûdekî dî Yanî Xwedakî ji xêdî Xwedê pê ve rojî ji keskî re nehatiye girtin. Heta ku dinya ava bûye ji heta aniha jî rojî sadeca ji Xwedê re hatiye kirin. Ji bo li rojî ozilxek wê, xasbûnek wê yanî ji a ser van îbadetê dî zêdetir heye. Ji bo wilo hinek ehlê Xwedê hebûn, hinek însanê qenc hebûn ku dibû roja Eyda Remezanê mehzûn dibûn. Xemgîn dibûn. Însanê dora wan ji wa sual dikir, digot ma çima hûn mehzûn dibin, çima hûn xemgîn dibin? Îro roja eydê ye, gerek keyfa we were, gerek hûn kêfxweş bibin. Ne roja huznê ya, dibê evan ehlê Xwedê digotin, digot hera Xwedê Teala emrek li me kiribû. Xwedê Teala îbadetek ser me ferz kir. Xwedê Teala xêreke mezin, firseteke mezin dabû me di vê meha Remezanê de. Ev îbadetê hinekî eceb e ka me heqê wê dayê de nedayê de. Ka Xwedê Teala ji me qebûl kir qebûl nekir. Ka Xwedê Teala di vê meha Remezanê de bi hezara wê însan azad bike ji agirê cehenemê. Eceb e em jî bûn musteheqê wê azadkirinê. Ka Xwedê Teala em jî efû kirin nekirin. Yanî me heqê vê mehê dayê nedayê de. Bi xwe de diqeyîdîn û mehzûn dibûn. Ji bo ku ditirsan, digot belkî ev xêr û bereketa hinekê me ji destê xwe berdabê, me bi destê xwe nexistibê, em nebûne musteheqê wê nakê. Ji bo wilo vê meha Remezanê gelê birayê Misliman em tev de ji xwe re tobe bikin, gunehê xwe yê berê lê poşman bibin, meha efû ye, meha bereketê ye û çiqas exlaqê nebaş û tebîetkê nebaş, xetakê me hebe jî em lê vegerhin, em bêjin ki ya Rebbî em li Xwedayê xwe vegerehna, Em te vegerehn ya Rebbî, me tobe ye, em poşman em hew dikin û ji piştî Remezanê pê de jî em ji xwe re îdê bikine tebîet, wan tişte em hew lê vegerehn. Wê Xwedê Teala înşela bi xêra vê meha Remezanê wê me teva efû bike înşela, wê me teva azad bike ji agirê cehenemê bi îzna Xwedê, wexta ku heqê vê mehê bidinê de em ji xwe re tê de tobe bikin û em vegerin. Wa axiru de'wana elhamdulillahî rabbil alemîn wesselatu wesselamu ala rasûlihî Muhammedil emîn. Emanetî Xuda bin.